سلاف هەڤالە هێژە بابەتê me yê vêcare li ser 10 ji nexweştirîn û metirsidartirîn zindan li cîhanê ye. Hîvîdarîn bi like û kommentê xwe piştgiriya bernamê me bikin. Ev bername ye taybet e û peycê Kurtland. Zindana êkê divê lîstê da Zindana Diyarbekir e ku dikevîte başûrê Rojavayê welatê Tirkiya ku li sala 1980 hatiye avakirin, işkencedan bi şîwazekî dirindane û lêdan û qutan her wisa şerê derûnî li gel zindaniya û ji navbirina kesayetiya zindanî bi van xalan ev zindana bûye êk ji pisehemtirîn zindanên cîhanê. Zindana doyê divê lîstê da Zindana Sabanta Venezuelan e. Zindana Sabanta li welatê Venezuela êk ji wan cihan e ku zindaniyên tê de hêvî dixwazin mirineka bilez bibînin ji egerê nexweşiya îltîhabî û nebûna kertê saxlemiyê. Her wisa zindaniyên vê zindanê dîdvanî dehan tunditîjî û işkencedanê ne di rojê de. Zindana Siyê divê lîstê de Zindana Tedmûr e li welatê Sûriya ku 200 kilometre ji bajêrê Dimîşqê dûr e. Destpêkê ev zindane bo tawanbarên leşkerî hatiye avakirin berê li sala 1980 û piştî hindek guhrîn di zindanê de hatiye encamdan bu hemî cûrên tawanbara hate bikarînan. Hafiz Esed serokê berê Sûriya li sala 1980 biryara kuştina hemî zindaniya da ku jimara wan 2400 kes bûn. Ev zindane li sala 2001 hate dayixistin. Belê carek dî piştî şoreşa xelkê Sûriya li sala 2011 hate bikarînan. Zindana çare divê lîstê de Zindana Carandiru ye li welatê Brazîl. Ev zindane li sala 1920 hatiye avakirin. Belê heta 1956 çi caran zindanî a tawanbarên dadgehgirî têda zindanî nedebûn. Ev zindane li sala 2002 bi temamî hatiye dayixistin. Li sala 1922 şoreşek di zindanê de hate kirin ku di encam da 111 zindanî giyanê xwe ji dest dan. Her wisa 8000 halete aîdizê têda pêda bûn û ev e bûn eger ku zindan bihête dayixistin bi temamî. Zindana pêncî divê lîstê de Kempa Kuan Dîsû jimara 22 li welatê Koriya Bakur deşên bêjin ji layê pêşîlkirina mafê mirovî û nebûna pêdawîstiyên serekî jiyanê axiftina êkîtkit li hemî cîhanê. Ji bilî tawanbara xêzan, bab û bapîrên tawanbaran jî divê zindanê dihêne zindanî kirin. Onoke pitirî 5000 kesan divê zindanê têda akincîne. Zindana şeşê divê lîstê de Zindana Bangkok li welatê Taylandê ye. Ev zindane di senterê Nikwang li parêzgeha Ontaborî li welatê Taylandê ye. Ev zindane ji layê seredariyê polîsên zindanê û bedrewiştiya wan bi nav deng e. Her wisa ji layekê dî pîstirîn û derindetirîn tawanbarên dinyayê têda akincîne ku ji ber hindê bûye êk ji metirsidartirîn zindan li cîhanê. Zindana heftê divê lîstê de careka dî li welatê Venezuela û Zindana Rodeo li bajêrê Gatirê êk ji nebaştirîn û bêkwalîtîtirîn cihên jiyanê dihête naskirin li seranserî cîhanê ku nêzîkî 5000 zindanî têda dijîn û li sala 2011 ji egera şerê navxweyî di zindanê dan bi dehan zindanî bi şîwazekî dirindane hatine kuştin û li dîmahiyê bi hêza leşkerî şiyan dîmahiyê şerî bînin.
زیندانا هشته دوی لیسته دا زیندانا لسانتایه لولات فرانسا. اف زیندانه لباجر پاریس پایتخت فرانسا هاتی آوا کرن. نافخویا زیندانه وقت دیوار جدر وی زیندانه رومانسینینه. لوی زیندانه به تمامی باردوخ درونی زیندانیا دهیت حلوشاندن و زیندانی تنه دشت و یک دم جمر لروژکه لجورکا بچیک درکبت. زیندانا نهه دوی لیسته دا زیندانا مرکزی ولادیمیره لولات روسیا. اف زیندانه هاتی آوا کرن بوان کسان کو کشا سیاسی هی. لیدان و اشکجدان جلای زیروان زیندانه و سرداری کرنا گلکتون جلای زیروان زیندانه کارک آسای روژانه یه. لوی زیندانه گلک جار بو حلوشاندن باردوخ درونی زندانی دهنه ناچار کرن بو لیدانا هفدو. و زندانا دهه دوی لیسته دا و زندانا دیماهیه زندانا گیتامارایه لولات رواندا لباشور افریقا. زندانا گیتامارا پیناسا درست جهنما سری اردیه. لوی زندان خوارن نینه و گلک جاران زندانی ناچار دبن گوشت و لاشن مرین لناف زندان دا بخون. اف زندانه با 400 کسان هاتی آوا کرن بله پتری 7000 کس تیدا دیجین.